Xwe di derheqê heman mijarê de doh wekî sedema pêşî hate diyarkirin ku desthilatê nehiştiye hêzên YPJ yan jî girtiyên jin ên ku di van zindanan de werin derxistin. Bertekek mezin, nerazîbûnek mezin li Helebê derketiye, bi taybet li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Jin li hemberî vê helwesta xwe nîşan didin, qebûl nakin ku ev wekî sedemekê were nîşandan ku dîl neyên berdan. Dipirsin çima yenî jin ji zindanan dernekevin yan jî di bin kîjan navî de qebûl nekin. Ji ber vê çendê dibêjin ku em vê helwestê şermezar dikin û ew bi tu awayî qebûl nakin ku jin di zindanan de bimînin. Hepsê wan a. Em dixwazin em wan jî em derxînin. Lenê şoreşê me bi şoreşê jin tê naskirin. Taban hevalên me jî YPG hiqûq sol berxwedanî dikin û hiqûq şehîd hene dane. Yanê çi sebebek wan heye yanê dibin na em ven em tebdîl nakin yanê. Yanê ser wê esasî heval yanê em dixwazin yanê tebdîl bibe û şoreşê me yî jin jî yanê şoreşek Pir şehîd hatin dandin û ji cemî mukewînet û tewaîf ketine yanê ne bes miletê me yê kurd e. Miletê de ereb heye, siryan heye, tirkman heye yanê bi giştî tewaîf tê de ne. Yanê ser vê esasî yanê ke ferq cuda çêdikin em em naxwazin vê ferq cuda were çêkirin û em dixwazin hevlet me YPC jî yanê derkefin. Lê ser wê bendina jî yanê gava yekemîn tebdîl kirin, tebdîl isra çêkirin yanê xitwakî baş bî. Milet rehetîkê jiyan kir. Milet yanê sîqetek çêbî ku di hundirî Sûriyê de ciyanekî rehetî ê ava bibe. Lê ema duhu jî bendin hebîn dîsa întîfaqiyek çêkirin gotin em ê dîsa tebdîl isra çêkin. Tê de çi jin dibe, çi mêr dibe, çi zarok dibe her kesê ji hepsê derkeve. Ber xwe bidin em wisa ne hevalên me jin ji girtîgeha derkevin. Û em jî bi hêvî ne. Vê rojê pîşê me, vê mehê pîşê me em întîfaqiyek baş û xweş wekê bi hev re rûniştine. Birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera bi hev re vê peymana dînan îmze kirine. Wekê rûniştine em bi heta dawiyê wena bi silametî bi hev re jiyan bikin di hundir çi Helebê dibe, çi di Bakurjlatê Sûriyê dibe, çi di Sûriyê de dibe.